Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiyal Dirê'ê Bore me. Geşedanên di Sûriyê de bi lez têne herikandin. Cebhet Nusra ku navê xwe kiriye Heyet Tehrîr Şam îro ketiye gerekê de dixwaze ku Sûriyê tevî têxe kontrola xwe de. Her wiha di milekî din de Tirkiyê hemleyeke din jî di bin navê Berbanga Azadiyê dabû pêş. Ji bo van pêşketinên di Sûriyê de encamên wê bi me re ye Rêzdar Sebah hemû rojnamevan berpirsê Radya Orkeş FM em xêratina we dikin mamoste. Dem baş mamoste silav û rêz ji bo te ji bo hemê guhdarê radyo. Belê, Rêzdar Sebah ji xwe weke hûn dizanin ji berê de jî me behsa Rojhilata Navîn dikir ku Rojhilata Navîn li ber guhertina ye û krîza Sûriyê jî beşek ji vê Rojhilata Navîn e. Geşedanên dawî bi giştî hûn çawa lê dinerin? Dubare dem baş ji bo te mamoste û ji bo hemû guhdarê radyo. Wek te anî ziman yanî geşedanên li Sûrî çêdibin girêdayî geşedanên roj Rojhilata Navîn bi giştî girêdayî geşedanên ser asta cîhanê giş pêk tên yanî şev ne cuda ne. Bi rastî yanî guhertina dawî di Sûrî çêbû û geşedanên Bi lez wek danî ziman di destpêka bername de çêbûn yanî rewşa Sûrî ji qonaxekê bir qonaxê. Yanî di pirsên sereke tên bîra yekî ku di rewşa heyî de ku şîrove bikî yek jê ev geşedanana bi taybet li Sûrî ku ez behs bikim çima li Sûrî çêbûn bi taybet yanî jişkerandina û ketina Helebê û hêdî hêdî Idlibê û Hemayê û berê xwe danê Humsê jî û him ev geşedanana rê li ber çi vedikin. Ev her du pirsin sereke di dema îro de tên kirin û her pirsek ji wan jî hûrguliyên wê jî hene. Ji bo vê yekê jî yanî heta wilo hebekî mijar bêtir bê fêmkirin em vegerin pirsa yekê em bersiva wê bidin û hebekî em vegerin rastiya çîrokê çi. Di Sûrî de mamoste yanî em nêzîka ji nihma dikaribê ji bêj 2019 ji 20 de rewşa şer li Sûrî ji asta germ de hatibû asta cemidî bi taybet yanî ji xwe ji encamê çi bûn ev jî encamê civînin Estana bûn ji 2017 de lê di dawî de yanî di 2020 2019 2020 de dikaribe ser xaka Sûrî û ser di meşeda Sûrî giştî de hatibû rawestandin. Ji asta germ hatibû asta cemidî ew heremana her bajarek an her heremek di bin kontrola hêzekê de bû. Ew hêzana yanî ku mirov wan nav bike hêja hêza hikûma Şamê bû yanî nêzîka 60 65 ji xaka Sûrî di bin destê wê de bûn rêveberiya xweser nêzîka 25 ji xaka Sûrî yanî birêve birêve dibe û him jî çeteyên dewleta Tirk û Cebha Nisra jî li Li Idlibê jî yanî di heremên mayî û mesaheta mayî di bin destê wê de bûn. Yanî şer jî wilo hatibû rawestandin. Lê ev şeraya yanî di ey me tim jî digot nava bernameya de û mumkin e di ey lehza de dîsa veger asta germ. Wek îro hat diyarkirin. Ji bo çi ev yek hatibû zelalkirin yanî di ast ketibû asta cemidî ji ber hêzên heremî û girêdayî wê her yek di bin herem nifûza Dewletekê jî de yanî ew hêza wan tune bû wê meşeda siyasî biguherînin. Îro ro ew hêzana yanî ew tewazun qiwa hat guhertin. Ji bo çi hat guhertin mamoste? Yanî du xalê sereke hene. Yek jê şerê Ukrayna û Rûsya di 2022 de dema vê ket ji ber leîbekî sereke û yanî leîbek leîbin yanî çawa ez bêjim dewletên desthilatdan di Sûrî de kirin ê sereke Tirkî, Rûsya yê Îranê. Ji bo vê jî yek jê Şerê Ukrayna Rûsya yanî xalek giring bû. A di dua jî şerê Hemas û Îsraîl di sala borî de di meha yanî heftê cotmehê yanî ew jî mijarek bû. Ji bo vê yekê jî dikarî bêjî bi şerê Ukrayna û Rûsya hêdî hêdî Rûsya yanî karîbû incex karîbû bi pirsgirêka Ukrayna dakeve û wek tê diyarkirin jî û tu jî dişopînê gelek çekên xwe ê giran ji Sûrî kişandin ber bi seha Ukrayna birin. Yanî destpêkê 2015 dema derbasî Sûriya bû Yanî li gor raporê derketin behsa 5000 leşkerên Rûsî dikirin. Piştî wî şerî yanî hêdî hêdî ev qa yanî nêzîka 2000 . kişand wê dî êdî êdî jî cuda cuda carê dikişandin. Yanî ji bo vê. Ketibû Rûsya ketibû rewşa aramiyê de got weke hevpeyman navbera Tirkiyê de heye navbera Îran de heye ev hêzana jê xwe nalibin. Rast in. Rast in. Bes di elaqatê dewlî de duwelî de mamoste û têkiliya heyî de tim tim hêz gotina wê a sereke yanî hêza em çiqasî xurt bes weqesî xwe bidim serekane daloziya îro de û di şerê îro de li Sûrî pêk tê yanî bêgoman yanî em naxwazin bêjin jî bes yanî Sûrî biborî Tirkî yanî dikare bê hebekî belgeyên wê hebekî xurtir bûne me yana bên ser vê yekê ji bo jî belgeyên wê xurtir bûne. Ji bo vê jî di şerê Ukrayna de Rûsya hêdî hêdî xwe Sûrî kişand. Di şerê Îsraîl û Hemas de û piştî wê bi şerê Îsraîl û Hizbullah û yanî ew wextiyala gelek dibatê wan mezin û zeîmê wan de Hesen Nasrallah û ew pûç kirin yani ew pûç ew pûç kirin giya asta geleka xwe kişand yani heta hêzên girêdayên Îran jî di şerê dawî de dê Hizbullah hêdî hêdî berê xwe dan Iraqê. Ji bo vê yekê jî her du dewletana Rûsya û Îran ya parastina rejîma Sûrî û hikûmeta Şamê dikirin zeîf ketin. Ê zeîf ketin me got me got eleqatê di werî ser çi esasî tên avakirin ser esasê hêzê. Ji bo vê yekê jî meselen Tirkî û girêdayên wê çeteyên wê û heta çeteyên Cebha Nesra jî sûd ji vê yekê girt û karîbû belgeya xwe bi kar anîbaya. Ji bo Belê Rêzdar Sebah li vir dest pirsekê bikim weke Tirkiye de anî ziman. Tirkiye dewleteke NATO ye. Tevî Tirkiye demê berê de jî digot ez weke ji gor siyaseta xwe tev digerim. Lê em dizanin ku weke hêzên herêmî jî bêyî hêzên navneteweyî nikarin tev bigerin. Gelo mumkin e Tirkiye bi tena xwe biryar dabe û ev hêzana ketine vê tevgera îro gum dibînin? Yanî bi giştî ana Tirkî jê ne dûr e. Yanî her nerînek Tirk yan bilesas mamoste got vegere yanî şerê çeteyên Cebha Nesra heye Tehrîr Şam ser Helebê ne roja îro hatî stendin. Berî yanî hinek vedigerîn 5 meha yanî li gor raporê derketin li gor tiştê hatin belavkirin yanî dikar bêj ji dawiya meha serê meha cotmehê gerek pêk anîbaya li bexta Rûsa û Tirka Hebekî bi paş de yanî bi pêş de tecîl kirin. Tê wateya çi in û nerînek Tirka hebû. Bes girêdayî bû çi girêdayî nêzîkîtaya wê ji hikûma Şamê re herî dawî jî yanî ew tetbîa han. Xweste ew Sûrî li hevdu bikin. Li hev werin di birekê di dê siyaseta xwe pêk bînin negiyan ti encamî ji bo vê yekê jî ev derbasî rojevê kirin û êrişî Helebê kirin. Îro ro Tirkî rast endamê NATOyî jî Bêyî Amerîka naherikî jî lê bi rastî Amerîka bi xwe ji vê yekê mustefîd ji ber bi giştî yanî çawa ez bêjim û Yani dikarim bêjin Rêzdar Sebah berê jî weke çi pingav an jî çalakî ku Tirkiye pê radibû di Sûriyê de herdem digotî weke Amerîka wek NATO wana xwe nedidan ber. Digot Tirkiye tena serê xwe wa dike. Di vê çalakiya ana de em dibînin Tirkiye dibêje hayê min jê tune ye. Gelo çi dibe yani tebqak navneteweyî ye ya çi dibe? Yanî mamoste ji xwe Tirkî û dirakandinê de yanî bêguman mesela hiqûq li însan û xwe derxe dewletek demokratî û nû tedexulê û destwerdanê di di dewletên derdora xwe dinake bêguman bi vê yekê bêje. Ema di binî de her kes zanî yanî ji 2018 de Tirkî yanî wek damin ji cebha Nesra re girtu yanî Yani wek damin bû jêr di Tifaqa Soçî de ev yek hat diyarkirin di 2018 2017 de jixwe Estana bûn bi duwê de 2018 de civînê Soçî dest pê kir bi taybet orta Rûs û Tirka de Tirkî wek daminkî hat diyarkirin ji cebha Nesra re ji bo vê yekê jî yanî cebha Nesra heta roja îro jî di yanî Him demekê ji Tirka ku demek lojistî bê ku demek îstixbaratî bê jê dikişîne. Tirkî di Kurd de dema îstixbaratî dikişîne yanî bêguman Amerîka, NATO bi giştî jî yani seriya Tirka rê tiştin hebin digînin Cebha Nesra û di şerê herî dawî di bi taybet ê Helebê ew xurfa hatibû ava Ew xurfa hatibû avakirin di navêna çeteyên Cebha Nesra û çeteyên ê dewleta Tirk de bêguman yanî ew çeteyana her kes zane pê li halê xwe nikare ti tevgerê bike ku dewek ew şewqek kesk jê rijaliyê Tirka tune bû wê nikaribe ti herekê bike û ew bi xwe yani gor raporên hatin belavkirin di 2000 ji xwe di 27 meha mijdarê di şerê Helebê dest pê hat kirin di 2000 di 28 mehê de Tirkî ew çeteyana ê girêdayî xwe. Bi aliyê xwe dişandin û civînek ji wan çêkirin ku merika Helebê wa dest pê kirî ê we mijara we û kar û xebatê we hûn ê êrîşî herêmên Kurda bikin. Wilo bi nav dikin Şehba û Rifat û şer dikin yanî û îro rot li min bi cê min re yanî şer in û heta di nav xelekê jî tanî ser ziman berbanga azadiyê nav xwe kirine ev berbanga han û ev şeraya bi taybet ji bo herêmên xweseriya demokrat in. Ji bo vê yekê jî Tirkî jê ne dûr e. Tirkî dema jê ne dûr be Ewropî û dewletin ê rojavayî yan ê rojavayî Em karin bêjin Rêza Sebah di vir de du hemle hatin destpêkirin. Yek jî hemleyeke navneteweyî ye weke hêzên navdewletî du dane Amerîka, Brîtanya, Ferensa bi kî be û hemleyek Tirkî taybet dayî destpêkirin ji bo Kurdan. Rast e. Ev yekê me kar ji hev cuda bike û li gor şopandinê yanî gotin mijara Heleb jî min re herêmên Eşrefiyê û ê Şêx Mexsûd yanî heta roja îro jî yanî wek yanî tiştekî muelen tune yê lê ew şerekî dorta hêzên rizgariya Şêx Mexsûd û çeteyên Cebha Nisra derneketî yanî newek şerekî cemidî heye ema li aliyê di û hêzên dewleta Tirkî bêguman yanî şerê wan berdewam berdewam û heta nefsa Helebê bi xwe jî di yanî dorta çeteyên dewleta Tirk û çeteyên Cebha Nisra jî di bêguman car carnan pevçûn derdiket dorta wan di tê wateya nû dewleta Tirk yanî armancek wê heyî bi xed nezer ser armanca wê sereke û tevlîbûna Helebê yanî te gotina Dewlet Bexçelî dît zeîmê MHP nû Heleb Stenbol û Stenbol jî Heleb ji xwe got tivegerin tivegerîn hebekî dîroka ji nêz jî di 2017 de ev yek tanî ser ziman digo Kerkûk wîlaya 82 yê Mûsil a 83 yê Heleb 84 û ji xwe Idlibê jî 85 û xwe Dewlet Bexçelî ev yek tanî ser ziman yani stratejiya Tirkiyê ew berê ji bo vê yekê jî yanî dewleta Tirk jê nedûr Çê aloziya çê bi dewleta Tirk dixwaze sûdê jê bigire û ew jî hatî ber destê wî ji ber xewn û armanca wî sereke û heta yanî çawa li Sûrî dinare wek yanî bak yar lê dinare yanî wek fena xelfî lê dinare û Sûrî wilo li Sûrî dinare ji bo vê jî yanî dewleta Tirk xwedî armanc di Sûrî de xwedî proje ye û xwedî û li ser vê yekê jî kar dike. Belê. Belê, Rêza Sabah weke em dizanin Îsraîl weke li dijî Îranê ew tevger dabû destpêkirin ji bo weke dijî milîşiyatê Îranî ji deverê derkevin. Gelo eger milîşiyatê Îranê weke dijî îro rolayê pir nemaye, wê Îsraîl qebûl bike weke tevgereke sunnî li ser sînorê xwe û weke dibêje aliyê Îslama Selefî wan? Mamoste yanî ji xwe Îsraîl yanî dewletek hat avakirin ser esasê netewa Îsraîlî û nizanim vî awayî di dîrokê de û di yanî netewa Îsraîlî tune ye. Heta îro ro kesên Îsraîl jiyan dikin ê ji Efrîqya hatine, ê nizam ji Rûsya hatine, ê ji Ewropa hatine di bin navê ol de di bin navê ol de karîbûn xwe kom kiribana û dewletek ji xwe re dabana avakirin. Ji bo vê yekê jî yanî nerînek wilo derdikeve pêş. Nerîna min yanî him dema dewletek sinnî mu'tedil hebe hevalê em Îsraîl be yanî wê sûdê jê bigire. Sibe dema wexta behsa dewleta olî ku Îsraîl dewletek Yahûdî, Yahûdiyet Îsraîl te Filistînê ku ava bike wê kes nikaribe biaxive ji ber wê bêwa kiyanekî sinnî jî li kêleka me heye. We çavê xwe ser girtiye. Dema bê avakirin wê hebekî sûdê û hêzekê jî wê bidê. Îsraîl wê jê neaciz bi. Taybet yanî Îsraîl yanî dema tu vegere destpêka Rûsya Sûrî jî yanî ew çeteyên ê şerê hikûmeta Şamê dikin yanî rast yanî hatin xestexanên Îsraîlî derman yanî derman dibûn. Ji bo vê jî yanî ew di esasen di nav dewleta de mamoste ku mero hebekî bala xwe bide yê ew mesela îdeolojiya hebekî dixin asta duyemîn û sêyemîn jî de. Hedefa way esasî çi tê çiqasî mesalihê me û berjewendiyê min tê pêk bîne. Yanî ku mînakê mero bide ser vê yekê jî de îro di orta Îsraîl û Azerbaycan de Yanî tehalufek pir bihêz heye. Tu li Îsraîl min re dewletek Yahûdî ye û tu li Azerbaycan min re Misilman Şîî li ser hidûdê Îranê jî ema tehalufek bihêz di orta wê û Îsraîl de heye û têkiliyên pir xerab yanî pir ne di asta bilind de di orta wê û Îran de heye. Yanî ilmen inu İsraîl bibûrî Ezerbaycan û û İran yanî ser mezhebê Şiî ne herdû jî yanî emeliyen gerek herdû bêtir nêzîkî hev bin. Tê wateya çi inu di mesela îdeolojiya di hebekî dewlet dûrî hev dirin ema çiqas jî berjewendiyê min pêk bîne ser wî esasî em ê karibin têkiliyê bi hev re bikin. Îro ro tiştê yanî çi keyanê bê avakirin, çi herema bi nifûz bê avakirin di şertê Amerîka wê pêr hebin. Yanî çiman bên Amerîka yanî hîn yanî rast cîhan giş di fewdakê diri mumkin e nîzamekî cîhanî nih bi xwe bîne lê hîn ew nîzama yayê nehatî belwirandin. Heta bê belwirandin yanî bikûn heta bê belwirandin ew mijarekî din e. Ema îro Amerîka serkêşiya vê yekê dike. Amerîka yanî di xalê wê sereke hene ji hemû dewleta yek jê û nêzîkî İsraîl tinabê û a didwa jî û tu çiqasî berjewendiyê min û sûka te vekirî be ji bidaa me û tiştên ez yanî intaj dikim yanî ev her du xalê sereke ji bo vê jî çi keyan bê avakirin û esasen ser wî esasî jî tevgera dixa yanî wan navê terorê bi wan dixe navê îhtîdalê bi wan dixe ser esasê her du nêzîkatiya tu çiqasî nêzîkî İsraîl be û tu çiqasî sûka te û bajarê te vekirî be ji berjewendiyê mir ji bo vê jî yanî wê İsraîl wê İsraîl ji wî hêzin cepha Nesra ya çeteyên cepha Nesra wê hebekî ji wan ne dûr bi taybet yanî dema tesrîhatê İsraîlî jî min here yanî di herî dawî de tesrîha herî dawî derdiket dema ana piştî şerê Hemayê di berê xwe danê Hemsê yanî divê xalek esasî û giring be di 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 şerê heyî de İsraîl vê yekê dibêje ji ber Hemsê yanî dikare ji bi memer û riya Îranê heta digê Libnanê ji bo vê jî yanî destdayîna Cebha Nesra ser Humsê yanî bi İsraîl bêtir pê kêfxweş dibe di gor nerîn û tesrîhatê herî derdikevin ji dewleta İsraîl. Ema wek keyanekî misilman keyanekî bin navê İslama mu'tedil berjewendiyê Amerîka pêk bîne wê İsraîl jê neaciz be ji ber hebûna xwe jî wê pê berdewam bike ser esasê Yahudiya dewleta İsraîl. Belê, hebe jî weke Îsraîl xwe xwe amade dike weke ew dewletên erebî li hev bikin, Siûdiye, Îmarat weke dibêje ew lihevkirinên Brahîmî ku ew jî Sûrî ji bo ku beşek ji van lihevkirinan de. Rêzdar Sebah em dizanin weke îro Cebhet Nusra pêş dikeve. Serokê Cebhet Nusra weke Colanî î weke dema hat ser ekranê televîzyona kincekî sivîl xwe kiriye, ew riya xwe sivik kiriye. Her wiha jî dibêje ez amade me Tehrîr Şam weke dibêje tesfiye jî bikim û ez weke dibêje dewletekê dixwaze ava bike. Gelo ev aya diyar nake ku weke dibêje projeyeke navneteweyî heye li ser ku krîza Sûriyê bi dawî bike? Mamoste Em wî didin pêş. Belê mamoste ji xwe yanî ev yek yanî ew sînaryo ke. Belê. Yanî ev sînaryo ke Sûrî ro îro veger wek 2011 heta veger ne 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 2011 2011 yanî dema me re dibêje pir dûr dikeve got veger Berî 2020 û bi taybet veger piştî 27 meha mijdarê wê hebekî pir zehmet be. Mesela Sûrî yanî di pirsgirêkê sereketê de hene. Mesela Cebha Nesra bû mamoste û mesela Bakur Rojhilatê Sûrî bû. Bê çareserkirina her du pirsgirêka wê aloziya Sûrî hel nabe. Yanî a Bakur Rojhilatê Sûrî hebekî ne wek a Cebha Nesra bû. Cebha Nesra mamoste te behs kirin û dixwazir ya xwe û hebekî kin bike. Û bi rengekî îtîdal derkevû û û destaya ya heyat Tehrîr Şam. Banga kêmnetewa dike, banga mezheba dike, banga elewiya dike. Yani çiqas rastiya wê jî hebe. Yani ji ber tê zanîn yani ji 2017 de Cebha Nesra di qayma terorê de ya Amerîkî him a Tirk bi xwe ew xistine qayma terorê lê awaya zahirî yani di binî de digên hev. Heta vê yekê karibe ser xwe rajê gerek hebekî xwe nêzîkî yani netewa bibe bi rengekî demokras bi rengekî Aştîxwaz yanî ew jî di wê çikê de yanî hêzek wî hatî çêkirin û him demek xerbî jî pêr heyî yanî him rojava rojavayê yanî Ewropa bi xwe û him jî Ewropa şerqî jî mamoste îro ro yanî ana dibêje ê Rûsa dibêje dibê wela asarên Okranî tê de hene yanî dor raporê gor raporê derketin ji meha niha de Okranî li di Idlibê de ne û Cebha Nesra wan perwerde yani wan perwerde dikin ser ew belafirin bê pîlot ew seyeratê ê. Dron û pêk jî anîn yanî di şerê Helebê de pêk anîn. Ji bo vê jî yanî Cebha Nisra îro ro bi hacet dikare bi rengê xwe biguhere nêzîkî xerbê bibe kare bi rengekî di pêşeroja Sûrî de bê lîstin û esasen yanî di roja îro de yanî heme senaryohat bûyarî dirin. Her kes yanî nêzîk jî yanî di hefteya bê jî de yanî li gor tesrîhatê derdikevin Heftê mehê heştê mehê wê civînek Estana li dar keve ema civîna Estana ê berê wê bidin alîkî wê rewşekê neh bixwer bînin ji ber Tirkî di riya wan çeteyên xwe û di riya Cebha Nesra re rewş şatî yê guhartin wê hebekî belgeyên wê xurtir bin wê bêtir kari bi hêza xwe ferd bike ser etrafê heyî bi taybet Îran û Rûsya jî yanî wê rengekê neh bixwer bîne yanî Tirkî ji ser vê yekê venager ji ber xwedî projeyî di Sûrî de û dema proja wê Di riya wan kesarê wê pêk bê. Wê çilo xwe ji vekişînê xwe nikare jê vekişîn ji bo proja xwe. Ji bo vê jî yanî bi hacet in Tirkî bi hacet e, Cebha Nesra bi hacet e, kare bi rengê terorê ser xwe rajê. Ji bo vê yekê jî yanî nêzîkî netewa bi rengekî demokras dibe. Heta wek te anî ziman jî yanî da Cebha Nesra hel bike. Ema yanî ew ya giş wê zahiriyên bimîne yanî wek fikrê muteşedid û fikrekî xwe ji Tenzîm Qaîdê Biriyê yanî wê evaya çûna xwe dê bimîne ema wek me got min di nav xelekê danî ziman. Wê diyar bibin ka çawa. Wê diyar bi bes min di nava xelekê jî danî ziman mamoste yanî rengê îtîdalê û rengê terorê di cem Amerîka di xalê sereke ne him nêzîkî nêzîkiyatî baş nêzîkî Îsraîl bib û him jî bercewendiyê me pêk werî ez ê navê irhabê ser te Rajê me lê wek yanî xeftina Colanî jî yanî dikeve dimnê wî îtarî de karibe yanî muxazela xerbê dike û waz însankî ez vekirî mij heme îhtîmalata rê ez karim rengekî di pêşeroja Sûrî de birîzim û ji bo vê yekê jî ji xwe yanî nameya wî ji bo xerbê û ew xwe ji navê terorê ser xwe rajê. Belê Rêza Sebeho Gedran di hundirê Sûriyeyê de gelek pêkhate hene. Kurd hene, Dirûz hene, Elewî hene, Sunne hene, weke mezahiba Şîa hene. Ev kesana tev de weke dibêje fuseyfuseyeke di vî welatê hanê de. Gelo Cebhet-ul Nusra wê karibe projeyekê wa pêşkêş bike an jî bawerî navbera van pêkhateyan maye? Na, rewşa Sûrî hebekî tevlîhev hatî avakirin. Yanî em tim dibêjin mamoste Enûr, rewşa Sûrî vegere û 2011 di wê kes nikaribe vegerîne. Rewşa Sûrî hatî guhartin. Na felekê jî hikûmetek merkezî nû hatî avakirin. Hikûmeta merkezî wê pir zehmet be û dûrî yanî rewşa leşgerî got lê min re û cografiya a leşgerî û her hêz bê çi di min destê wê de yanî tê wateya û merozane yanî veger wek berê û Sûrî kar destwerdanê destwerdanê li ser Heme rewşa Sûrî bike wê pir zehmet bi. Ji bo Cebha Nesra jî wê pir zehmet bi. Ji ber heme hêz dixwazin bercewendiyê xwe pêk bînin ema û dixwazin tevlihevîkê çêkin ema sabitê wehîd li cem heme hêza sabitê wehîd yanî cem Tirkî, cem Îran, cem Rûsya heta cem Amerîka jî hîfazê ser Beşar bikin. Yanî heta roja îro Ew kesekî bedîl goşûna Beşar bibîn tine ji bo vê yekê jî heme rakirina Beşar jî nexistine rojevê de. Nexistine rojevê de. Ji bo vê yekê jî ser di heme di heme warî di şerê hev dikin ema ser hebûna Beşar û mayîna wî şer nakin giş mitifiqin. Ji bo vê jî yanî ji ber çûna wî jî hebekî rewşa Sûrî ca ji gûrbûnê bi gûrbûnek Etafa bi etafa. Ji bo vê jî yanî wek tayîn ser ziman ji ber yanî Şîa hene, Elewî hene, Kurd hene kesekî bê karibe wan gişa himêz bike wê tine bi Beşar jî nikarîbe ew himêz kiribana. Lê heta astekê wê ji wan hêzên di bêtir ka yanî rolekê wê karibe ji ber tecrîba wî jî hebû yanî tecrîba bavê wî jî hebû tecrîba wî jî hebû. Ema bê kesekî wilo hazir karibe vê yekê bike bi taybet yanî ku kesekî bedîl wê bê şûnayî bê wê yanî wê ji Ixwan Mislimîn bên wê kesên med'ûm bin ji Tirkî ji ber yanî di coğrafya Sûrî de yanî mukewinê herî bêtir jî yanî dikaribe Sinanî yanî wê ne wê ne Şîa qebûl bikin û wê ne Wê ne Elewiya qebûl bikin û ji xwe Sina jî wan qebûl nakin. Ji bo vê jî yanî dikarî û Beşar yanî karîbû rolek di vî alî dilîstiba ya hemê etraf di şerê hev dikin di hebûna Beşar de li hev kirine. Ji bo vê jî yanî wê hebekî zehmet bi Cebha Nesra wê nikaribe û Cebha Nesra nikare Sûrî giştî têxin destê xwe. Ji ber hikûma Şamê heta roja îro jî yanî rast e bajarên mezin ji destê wê çûn Heleb, Hema, Idlibê û mimkun e. û ji xwe tesrîha herî dawî ji bo Colanî berê xwe bide Humsê û berê berê xwe nedayî Humsê berê xwe bide Dêrizorê û heta Der'ayê jî ema hêza wê jî tune wan herema gişa bi rêve bibe yanî ev jî xalek giring e gelo ev bajar mezin têkev destê wê de yanî şeba li wê dekê gelê li wê dekê bi hacetê yanî aboriyê ne bi hacetê vexwarinê ne yanî evana giş wê cebha nesra gelo wê karibe yanî îadet emar û bunya tehtî wê cebha nesra hêza wê heyî karibe Van bajara ji nû re bide avakirin û hebekî zehmet ser wê ji bo wê jî yanî wê Cebha Nisra wê nikaribe hikûma Şamê wê nikaribe ez dibêjim yanî go civîna stana go heftê me heştê me go li dar keve wê mumkin şer rawestînin û bi aliyê her kes dibin destê wî de karibe xwe îdare bike yanî ev xalek mumkin e li pêş keve û ez bêm ji xeyrî wê jî Wê tune bi ji ber hikûma Şamê jî yanî hêza wê jî tune kar bivegerîne û heta ku hêza wê jî hebî yanî ji cebha Nesra mamoste yanî ji bo nav xelkê dimanî ziman hebekî giring kes yanî ji her kesî re muhim şerê wê neyê kirin ji bo çi ji bo çi neyê kirin ji ber muteşedidin bi fikrê xwe îro ro got şera şerê fikrekê mute Eşq tu bikir taybet got li Idlibê tenê got ew hesibandibana wê wê koçberî kiçê baya koçberiya hanê berê xwe dabana Kuydekê berê xwe dabana Tirkî wê ji Tirkî çûbana Ewropa Ewropî vê yekê qebûl nake dema behsa Erdogan behsa herêma bi ewle dikir yanî xalek jê ev bû yanî dema behsa Rojhilatê Furatê dikin û herêmek bi ewle vekin wî hesab dikirin û sibe êrîşek ser Cebha Nisra çê bi kesên teror bînin li vê herêmê wan bi cî bike him wek guhertina demografî jî bide avakirin û him fikrekî muteşedid jî hemberî fikrê netewa demokrat bi fikrekî elmanî biratiya gela de li wê dekê biçîne wê hebekî rewşa herêmê yanî bi alîkî di dibir ji bo vê jî şerê Cebha Nesra hebekî zehmet e îro ro manî ziman hebekî Cebha Nesra hêza xwe ji vê yekê jî Stend ji ber ne Ewropî qebûl dikin. Belê Reza Sebat tiştekî dîl bi xaleke heye weke grûpên din ji xeynî Cebhet-ul Nusra di bakurê Sûriyê de weke Hemzat û Emşat û Sultan Murad û ev grûpana raste rast girêdayî Tirkiyê û projeya Tirkiyê ne lê herdem jî nakokî navbera wan û Cebhet-ul Nusra hebûn. Yanî heta roja îro jî weke Colanî van hêza qebûl nekiriye û neketiye îtîlafa Sûrî de û ne wanê siyasî jî pejirandiye. Gelo ne mumkin e dîsa jî di vê dema hanê de ev hêzana li hember hev derkevin? Mamoste ji xwe di Helebê de hemberî hev car carna derketin yanî di hefteya a em behs dikin yanî a piştî Heleb ket bin kontrola çeteyên Cebha Nisra de hêzin Hemzat û ew yê girêdayî Tirkî yanî dorta wê û Cebha Nisra derketin û wê derkevin jî ema girêdana wê û derbasbûna wê şer bi taybet girêdayî dewleta Tirkî û Cebha Nisra jî ji Tirkî ne dûrî yanî mumkin e yanî heta dawî jî Cebha Nesra biryara xwe ji Tirka nagire bes biryarek xurt jî bandorek li ser heyî yanî ji bo vê jî ev komên cekdar ê teror ê girêdayî dewleta Tirk ne bi xwe kar dikin rast proje wan jî hene proje wan ser asta diziyê û ser asta xetifkirinê û ser asta herek erdê yekî têxibin destê xwe ji xwe sûdê jê Bigiriya her grûbek destê xwe berjewendiya Cebhet Nusra dibe eger bê Cebha Nusra xwedî meşrû'e mamoste Cebha Nusra xwedî meşrû'e em pê re gole em pê re bin em ne pê re bin eşk bi ne eşk bi yanî projeyek dixwaze ke yankî îslamî bide ava qewlo diyar dike her kesî qebûl dike her kesî qebûl dike ema di bin navê îslamê de yanî di bin şerîa îslamê de yanî ji bo vê jî projeyek Wê heyî yanî ji ber îro ro di qeyma terorê de mamoste yanî ku bi nermayî nêzîkî olê din nebe nêzîkî pêkhatiyên din nebe yani navê terorê wê ser bimîne bi navê terorê ser bimîne nikar bi roja xwe bibe serî û ji bo vê jî yanî wexta dema xwe ji qaîde veqetand yanî qaîde fikrê wê alemî mamoste cîhad alemî ye wî nake ser asta Sûrî. Herêmî. Ser asta herêmî, ser asta Sûrî yanî ji bo vê jî dewletê Ewropî hebekî bi nermayî nêzîk bûn. Ji ber dewletê Ewropî ji vê fikra cîhada alemî pir bi xof û tirs metirsiyê wan hene. Yanî ew gavek bû Salihê Cebha Nisra hat hesêbkirin û heta roja îro ku berdewam û bihêz bûyî jî yanî ser esasê vê bingehê yê terê ez ê di Sûrî de şer bikim. Û ez ê proja me Sûrî ema proja wî dikevin xizmeta dewleta Tirk jî yanî em vê yekê jî bîr nekin. Belê Reza Sabah wek te anî ziman dema Cebhet Nusra li pêş ket jî weke ti şer nêbêna wan û hêzên Qesedê derneket. Hêzên weke dibêje parastina Şêx Meqsûdê û an jî. jî hêzên weke dibêje Rêzgariya Efrînê de ew şer pevçûn derneketin. Di eynî demê de di navbera weke van şervana û di navbeyna çeteyên Tirkiyê de derketin ew çeteyên grûpê din derketin. Nerîna we de tê wek dibêje peymaneke navneteweyî heye an jî weke dibêje Paşeroja Rêveberiya Xweser hûn çawa dibînin? Mamoste Xweser yanî ok peymana duwelî hebe nû dorta Yanî lihevkirineke navneteweyî heye vê yanî mamoste ji xwe tiştekî diyar tune yî got hebe jî mumkin e di binî de be. Ema Cebha Nesra ez dîsa vegerim dubare bikim îro rok hacetê hadînak şebî û hadînak ji hemî pêk hatiye. Ji bo vê jî yanî şerekî wilo hemberî pêkhatîkî derxi bi taybet ku Kurda bû bi taybet ku li Heleb û Şêx Mexsûd û û Eşrefiyê bi û hêzên Kurda yanî yanî ser asta şerê Sûrî dihat diyarkirin yanî xaka xwe bernadin şer didin û şehîd jî dibin yanî dema ku şerek çêbin ji bo vê jî yanî wê bi taybet wê nerînek duwelî mumkin hatiba guhartin hemberî Vî şerê ku dorta wan de pê vê ketaya yanî ana mumkin pêşerojê jî de vê keve mumkin e yanî evaya seha Sûrî vekirî ji heme îhtîmalata re. Bes di roja îro de Cebha Nesra ne salhê wê re yê şerê mukewinkî bike îro ro hêzekê dişekilîne di ser asta Sûrî û wê rolekê bilîz pêşeroja Sûrî de. Îro ro Sûrî bi xwe bi giş yanî me got bi aliyê û vegere dewletek merkezî hikûmak merkezî hebe karibe serweriyê ji xaka Sûrî bike wê zehmet be. Bakur Rojhilatê Sûrî him yanî bûyî emir waqe wê rolekê bilîze û rolekê dilîze jî di şerê DAIŞ'ê jî em ji vê nabîr nekin û teslîhatê herî dawî jî ji Amerîka ego derdikevin û Em bi hêvî ne û şerê li Sûrî dibe yanî bandorê li şerê me yî û hemberê DAIŞ'ê neke yanî hên xweseriya demokrat û hêza Qesedê yanî Belê Rêza Sebah em vêya weke tê zanîn ku Amerîka û weke hêzên Sûriya Demokratîk li hember DAIŞ'ê. Lê di aliyê siyasî de weke nerîna we gelo ti proje ji bo bo deverê heye? Di aliyê Amerîka wan de. Yanî proje ew proja ku lo zelal hîn derneketî be ji xakê tê xuyakirin û wê proje yanî mumkin e ew rewşa herî dawî ku li Sûrî geşedanên ku çêdibûn mumkin e ber bi helê ve Mumkin e yanî wêje ne dûr be. Ema ser çi esasî ser esasê her kes heremê di bin destê wî de di bin destê wî de û her kes dewletin Yanî Sûriye ber bi federaliyê de yan jî xweseriya de a. Mumkin e yanî yanî ewaya a xala herî li pêş e û sînarya herî li pêş e û Sûrî ber bi federalîkê de here ê çeteyên Cepha Nisra di bin destê Wê de xweserî di bin destê wê de di bin çi navî de bi mamoste di bin navê konfederaliyê de bi di navê federaliyê de bi di navê xweseriya demokrat de bi û her dewletin ê destwerdanê ji Sûrî dikin yanî wê rolekê bilî di wan heremên di bin destên yanî ê girêdayê xwe yanî îro ro dema behsa Cebha Nesra bikin ya behsa çeteyên wê li heremê dagirkirî em bikin taybet Efrîn û heta Serêkaniyê û girê Spî wê Tirkî xwedî nifûz be li wê dekê xweseriya demokrat yanî herema wê yê Sûrî û Îran yanî dibin hikûma Şamê divê berjewendiyê xwe pêk bîne yanî evanan Rûsya ji xwe Pir geşedan deverê de çêdibin gelek agahî derdikevin ku belkî weke danûstendinê be rêveberiya xweser û Tirkiye dijî hebe Amerîka rolekê dilîze. Ferensa de ketiye dîsa jî yanî dewletên Ewropî dinya gişî li çavê wan li Sûriyê ye. Rêzdar Sebah weke pirseke dawî. Em dizanin ku gelek koçberî çêbû. Zêderî 200,000 ji gelê me weke li Şehba û Tel Eran û van devera de berê xwe dan Bakur Rojhilatê Sûriyê, berê xwe dan Rojhilatî Feratê de. Weke banga we ji bo gelê me yê deverê hûn çi dibêjin? Mamoste ji xwe koçberiya herî dawî yanî ne cara yekê gelê Efrîn koçber dibin yanî şerê 2018 de dema koçber bûn weka yekê hat hesê bû him jî di roja îro de koçberiya di dua pir gelekî pir gelê Efrînê bi taybet pir zirar û zehmetî dîtin di roja îro de Yanî ku em hevdû negirin gelê me Kurd û gelên pêr yanî pêr jiyan dikin yanî ku xwe hevdû negirin bi rastî rewşa Sûrî hebekî ji aliyê gel de yanî ji aliyê civakî de hebekî zehmetî wê çêbin bi taybet dema ku şer golcîkî hebe yanî rewşa jiyanê bi xwe zehmet mamoste ji aliyê aborî de ji aliyê têkiliya de yanî hebekî Zehmet e. Çawa sivik dibin? Va me dî çi qasî dolar bilind bûye û belê 20,000 derbas kirin ji bo vê jî yanî mero çi qasî karibe hevdû bigire ev zehmetiyana hebekî yanî wê tine nebin bes hebekî sivik. tevik dibin. Ji bo vê jî ji her kesî tê xwestin bi rastî xwe daxuyaniya xweseriyê jî û banga wê nû hemla yanî teberuata ji bo gelê Efrîn û him însiyatîfên ê gelerî jî hebûn bi deha û bi sada gelê me û xortê me û Belê bi rastî gelê me bi dilekî vekirî weke dibêje em yek milet in, yek gel in, yek xwîn in ev hembêzkirin hebû. Ji ber evaya em çiqasî hevdû bigirin zehmetiyê heye em ê hebekî wan sivik bikin. Em bi hêvîn hebekî bêtir xurt bibin her kes li gor îmkaniyatê xwe, her kes li gor taqa xwe karibin alîkarîkê belê yanî ji ber ji ber yanî me got me got rewşa Sûrî ji heme îhtîmalata re vekirî yanî rast gelê Efrînê bes mumkin e mumkin e gelê me Bakur Rojhilatê Sûrî baya yanî ji bo vê jî yanî mero wan biner mero xwe di wan dê bibîne yanî rêj her tiştî re senaryohata re vekirî mero çiqasî karibe alîkariyê bi hev re bike ew qasî zehmetiyê heyî mero sivik bike yanî em hêvîne hebekî ew însiyatîfên heyî xurtir bibin karibin wê rewşê derbas bikin. Belê, Rêzdar Sebah bi rastî em gelekî kêfxweş bûn û em spasiya dike ser van şîrovekirinê fireh li ser rewşê de. Em dê bîne demê bê de demên xweştir jî werin ji bo gelê. Ez jî kêfxweş bûm ez îro mêvanê te bûm mamoste silav û rêz ji bo te ez gelekî kêfxweş bûm dubare silav û rêz ji bo te û ji bo hemê guhdarê radyo. Belê gelekî spas Rêzdar Sebah hemû rojnamevan her wiha jî berpirsê Radyo Ewrkeş FM. Li vir em digihin dawiya xeleka îro. Bi rastî serdemeke pir nazik e. Pêwist e em jî weke li gor vê serdemê bi nazikî û pir hesasiyet tev bigerin. Em dibêjin piştî tariyeke herî dijwar wê ronahî derkeve, serkeftin ya gelê me ye. Ta azadiyê, ta serkeftinê hûn bimîn di nava xêr û xweşiyê de.